Em pêşî li fotrafê mêzekin paşê em li birin. Belê fotraf ev e. Divê fotrafê de keçik, çepiyên xwe bi hewayê de difirînin. Ew firandina wan serketina wan e. Ew kî ne? Keçikên Kobanî ne. Keçikên delalin. Em nizanin keçikên Kobanî, keçikên gelekî delalin yanna lê Beytocan li ser keçikên Amedê bi navê keçika Diyarbekir stranek çêkiriye û li gor wî keçikên herî delal keçikên Diyarbekirê ne, yani keçikên Amedê ne. Lê li dijî wî rehmetî Aramê Tigran tiştekî din gotiye. Aramê Tigran tiştekî din diparêze li gor wî keçikên herî delal keçikên Batmanê ne. Wisa dibêje gelo ba ew kî bû, nebe yekî Botî bû yan yekî Amedî bû yan jî ew Serhedî bû, nawele Batmanî bû. Rehmetî dibêje nawele Batmanî bû keçikên herî delal. Mesela nîxaşê ne? Jê wê de tir derdê me ev fotrafê ku di destpêkê de me nîşan da ji ber ku keçikên di fotrafê de keçikên encama serketinekî ne. Serketinek çawa serketina Kobanî. 12 sal berê rojek wekî îro 19 Tîrmehê hêzên Kurdan hêzên Esad ji Kobanî qewirandin û Kobanî rizgar kirin. 12 sal berê rojek wekî îro. Ji ber vê yekê îro Kobanî mijara me ya 3 deqîqeyan e. Kobanî vê fotrafê nîşanî me dide. Ew fotrafê ku destpêkê de me nîşan da encama wê serketina Kobanî ye. Encama axa Kurdan e. Encama axa bav û kalên van keçikan e. Xoşkên van keçikan, belkî deyên van keçikan û pêra bav û birên wan ew ax azad kirin û ev zanîngeh çêkirin. Di vê zanîngehê de van keçikan xwendin li ser axa xwe bi zimanê xwe û anha jî û îsal ew çepiyên xwe ji bo serketinê bi hewayê de firandin. Bi vî awayî pîroz kirin Kobaniya delal û pîroz kirin serketina xwe ya li zanîngehê bi zimanê xwe. Îro salvegera Kobaniya ji hêzên Esad Loma îro mijara me ew e. Ê baş e pirsa me ya sereke keçikên delal keçikên Kobanî ne, keçikên Amedê ne yan keçikên Batmanê ne. Belkî vê jî rojek bêşer rojek aram de em vê nîqaş bikin. Lê îro bila ji bo Kobanî be, ji bo salvegera Kobanî û serketina van keçikên delal be.